Gotinên pêşiyan Kürtçe atasözleri. Beşa çaremîn. Kerê mirî ji gur natirse. Ker ji kera çê dibin. Keda helal bibe mû naqete, keda heram werîs ve jî diqete. Jiyana rojekî bi rûmet, ji jiyana saleyên bi koletî çêtir e. Ji du berana gayek çê nabe. Jina ne delal çavê mirov diêşîne, jina delal dilê mirov diêşîne. Jin kele ye, mêr girtî ye. Ji qentirê re gotin bavê te kî ye, got xalê min hesp e. Ji pira pir diçe, ji hindika hindik. Ji her çekê du eyar dernayê. Ji evîndarekî ra pirskirin, tu ji bo çi digirî, got ji bo kenê dawî. Hem serê xwe dişkîne, hem jî xerca xwe dide. Hem ji dêrî bû, hem jî ji mizgeftê. Hemî çêlek tên dotin, hemî gotin nayên gotin. Hînbûna hîn neke, gava te hîn kir jî têr neke. Heft sala çû seferê, dîsa hat kerê berê. Hesp tune afir çê dike. Ha kevir li cêr ket, ha cêr li kevir ket. Ha çixara ber bayê, ha gayînê nav gayê.